Ji bo zêdetir em li ser vê mijarê jî rawestin Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê ji bajarê Hesekê beşdarî vê bernameyê dibe. Birêz Mihemed dema te baş be 500 malbatan navê xwe ji bo vegerê tomar kiribûn lê hejmar zêde bûye û behsa zêdeyî 600 dikin. Hejmar bûye çiqas taybet û çima ew hejmar zêde bû? Destpêkê jî wê kî vegere? Belê dema te û hemû temaşevanê nûçe TV jî xweş be. Spas. Yani weke hûn zanin ev demeke ji bo vegera koçberê me serê kanê em wekî komîteya koçberan bê navber him hewldanê me û civînê me li gelek ser asta bilind û him jî kesên berpirsyarên dosya vegera koçberan in pêk tê. Êdî di encamê de êdî mirov dikare bibêje êdî gava pratîkî hatiye dest pê kirine ku êdî em vê hefteya pêş me de ji roja sêşemê, çarşem û pêncşemê de em ê dest bi kerwanê yekem bikin yê ku xelk bikaribe vegere. Hejmara ana ji bo hejmara ne ku wan navê xwe tomar kiriye. Hûn dizanin em wekî Komîteya Koçberê Serê Kanî berî sê heyvan me serjimariyek ji bo koçberan li ser asta herêma Cizîrê bi giştî çêkiribûn. Di nava wan de kamp û dibistan û hemû kesên ji Serê Kanî belawelo bûne li herêma Cizîrê. Ew serjimarî me rastî hikûmeta ji ber ku civînê me li gel wan jî çêdibû şanda serok Serokkomarê Sûriyê Ehmed Şerع jî hatin vê rekê me ew serjimarî radestî wan kirin bi qayîme bi nav her kes kudekê ye û wan jî ev dosî navên ku me qeyd kirine radestî em bibêjin berpirsên herêma Serêkaniyê Abdullah Ceş'eb weke rêveberê mudîr mantîqa hatiye destnîşan kirine. Li gorî wê wan jî gotine ev navên ku an me destnîşan kirine nêzî 650 nav in. Ewana gotiye malên wan vala ne rewş guncav e ku ana vana vegerin. Piraniya ku kesên vegerin hema skan bêje ji xeta Mebrûka hetanî bajarokê Til Helaf e û piştî wê jî du taxên sereke yên serê Kaniyê her du taxên ku jê re dijin Ebra û Hey Kenais û Mihatê ye. Te behsa vegerê di nava vê hefteyê de kir, rojên duşem, sêşem û çarşem. Lê rêya serê Kaniyê hîn di qonaxa paqijkirina ji mayînan de ye. Li gorî agahiyên ber destê me jî ev rê bi temamî ji mayînan nehatiye paqijkirin û dem jêr divê heya ev qonax bi dawî bibe. Gelo wê karwanê yekem ê vegerê we behsa hejmara derdor 650 malbatî kirin wê were paşxistin, wê were taloqkirin? Ana bine ez dixwazim ji bo jimarê vê bêjim. Ana hejmara ku hatî ev hejmar in, ev navên hatine. Lê dibê kesê ku vegerê ji vê kêmtir bin. Yani ana em bi xwe jî weke ku endamê komîte jî me gelek malbata re pêwîndî kirin. Me gotin ji navê we hatiye ji bo vegerên. Hinek malbat rewş hebûn, rewşê nexweşiyê hinek ne li vir bûn. Yani ev hejmarê ku em dibêjin 650 hatine lê dibe ku dema vegere 400 mal bin 500 kêmtir be ji bo ku ji bo temaşevana ev yek zelal bibe. Ya din ana ji bo riya ku tê re herin ew rê hatiye em bêjin ewlahiya wê hatiye destgirtine ji ber ku ev vegera hanê ne weke komîte tenê em em beşdar in. Yani hêzên ewlekariya hundirîn alî parastinê, alî emnî bi hemû ew berpirsyartiya wê yekê re dike. Ji bo amadekirina em bibêjin amûrên veguhêz yani weke em dibêjin mesaelê neqil yani weke erebe bin tişt bin evana jî rêveberiya xwe ser xwe daye bere û hinek rêxistin wê alîkarî ji bo xelkê Serêkanî pêşkêş bikin. Ji wê jî ew rêya ya ku em dibêjin ji Til Temir ber bi Menacîr û ji Menacîr derbasî Til Helefê bibe û di wir re derbasî Serêkaniyê bibe ew rê heta niha ti astengî tune ye û ti mayîn jî bi ser wan riyan tune ye. Belê baş e kesên vegerin gelo xwedî mal in, malê wan ziyan nedîtine, çekdar ji malê wan welatiyan derketine yan na, we jî behs kir ku ev kesê destpêkê malê wan hatine navê wan hatine tomarkirin, malê wan hazir in û vala ne. Lê hejmara giştî ya koçberên Serê Kaniyê çiqas e? Malê her kesî hazir in yan na? Zane mam Sedî ez dixwazim beriya yanî vê bernama we taybet ji ber ku xelkê serê kanê ji do ve gelek pirsan dike. Heta beriya ku em tevlî nûçe jî bibin yanî gelek pêwîndî kirin. Ez dixwazim beriya televîzyonê vê zelal bikim. Ana 650 navên ku hatin. Me got Rêveberiya Herêma Serê Kaniyê Birêz Abdullah Ceşhem bi alîkariyê hêzên ewlekarî ev nav amade kirin. Em ne li Serê Kaniyê ne, em ne li ser erdê ne ka gelo rast ev malê vî kesî vala ya na. Mesen gelek kesên do ku em wan axivîn ji me re gotin ji me re gotin malê me xelk tê de ne, yekî ji Dêrê tê de ye, yekî ji Hoyran tê de ye. Me jî ev îro ev dosya ji bo ku xelkê me zanibin ev ev kesê ku do me wan têkilî kirin. Mesela hinek gund hene ez wê bêjim gundê Babilfereş heye. Li Babilfereş 15 nav ji gundê Babilfereş ji me re hatin. Yê em hemû zanin temaşevan jî zanin li Babilfereş qaîda Tirka li wê dekê heye. Yani baregeheke Tirkiyê li wê dekê heye. Ê vana weke di lîsteyê ku malê wan ne yê ku pirsgirêk hene yê ku hinek gundê wan Tirkiyên tê de ne evana îro em wê re îro esir civînekî me wê li gel hêzên ewlekariya hundirîn a parêzgeha Hesekê çêbibe em ê van lîste jî teslîmî wan bikin ji bo ku çareser bikin vê pirsgirêka hanê. Belê baş e, gelek spas birêz Mihemed Haco, endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê bi awayekî rasterast ji Hesekê hûn beşdarî vê bernameyê bûn. Gelek spas ji bo beşdarbûna we ya vê bernameyê.